Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin, bi hejmara xwe ya 613an beşê erebî û hejmara 154 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwêneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de nameya Serok Mesûd Barzanî bi bûneya derbasbûna 36 salan li ser bîranîna enfalkirina 8000 Kurd ji Barzaniyan ku tê de dibêje, Dijminê Kurdan 8000 Barzanî enfal kirin û kuştin. Lê nikarîbûn viyana Kurdên li ser rê û rêbaza ku serkêşiya Kurdan dike û berê wan dide azadiyê bişkîne. Ew tawan xelekeke di zincîra karesatên li dijî zarên gelê Kurdistanê hatî encamdan. Serbarê gotara destpêkê ya rojnameyê di bin serenavê wate û dûrbûna komkirina hêzên Tirkiyê cihê xwe digirin. Di piraniya rûpelên rojnameyê de gotar û babetên nivîskaran, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar, şîrovekar û rewşenbîrên Kurdên Rojavayê Kurdistanê corbecor derbarê rewşa siyasî civakî û rewşenbîriya niha li Rojavayê Kurdistanê cihê xwe digirin. Di hejmara 154an de beşê Kurdî de ji rojnameya Kurdistan ku ji çar rûpelan pêk tê, di yekem rûpel de hatiye sê sal bi ser komkujiya taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo re derbas bûn û hîn jî hûrguliyên wê nehatine eşkerekirin cihê xwe digire. Herwiha hejmara gotarên siyasî civakî giring serbarî rûpeleke taybet dabeşkirî ji çand, huner û helbestê re cihên xwe di rûpelên din de digirin. Rojnameya Kurdistan gelek mijar û babetên giring û cuda li xwe digire. Rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ya nîvmehane ye. Ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin.